Êrişî Rojava dike, Şimal Şerqî Sûrî dike, cihê kerebê dixe, cihê ew dixe çiqa sazî me bîne tehtî hene gî dagirker derba lê dide. Em jî hiro li hember dewleta dagirker em dibê em wek gelê Efrîn li hundir Şehbayê de em hene, em hiro li teng û topê te natirsin, em jî berxwedaniyê xwe bi pêş xînin, bi ser xînin heta em digihîn azadiya serkeftina xwe. Topabaran dike. Lê ê herî bi êş herî giran li cihê di esasî dixîne. Lê bila ti carî dijmin nebê bi vê lêxistinê vê derbê ez ê îrada gelê Kurd bişkînim. Ti carî nikane îrada gelê Kurd bişkîne. Ji ber ku em ê siban û heta êvarî li kolana bin û em ê berxwe bidin. Ji ber ku yanî em kanibimê Rojava giştî yek e û Sûriye giştî yek e. Em ê tim li kolana bin û berxwe bidin û teşkûşîn bikin û li piştî gerîlayê xwe bin. Di Rojava de jî em ê bi ser kevin, em bi ser ketine. Mila Erdogan û destekê wî li xwe vegerin, mila ti carî nebe miletê Kurdê bişkê. Em naşkin. Em ne miletê berê ne. Em ne kesê berê ne. Heta ciwanid me hene, heta gerîla hene, heta şebabid me ji heft salî û heta 70 salî kalid me hene, serkeftinê me ye.